Gelî guhdara hema temaşevanên hêja. Dîsa em hatin ser tûr û folklorê kurdî, vir û çêroka me. Çêrok pir kevin e ji folklorê kurdî. Bab û kala ji hevdin re digoştin li jibistanê şevê xwe dirêj bûn weke sal bû. Rê diniştin li ber darê puxarê bi hevdir a digotin, çêrokê xwe digotin. Pê wexta xwe derbas dibû. Dîsa ez bi we re kalê ve ku çêroka me hîro bi navê Hesen Xaş Hesen e. Herî li vegerî çêroka wê tê bîra min. Av û kalê me ji me re digotin em rê diniştin li ber bixarê. De ka ji me re bêje ka me çêrok lê xweş seba xatirê hinda nebin li dinyê. Navê Xwedê wê rojnê berê tên bîra min. Dide canê min kela girî. Îro kesek li dûra me nemayî. Em ketine vê warê. Ax ax naveko ax. Mala xwe bide ji koma zaroka, ji koma dorina. Îro em sêwa tenê mane li biderê. Ez jî bi we re dayika gu neka em bêjin çêrokê min filiklorî seba xatirê wê filiklorê me hinda nebe li dinyê. Lê gulê çêroka Mehir û çêrokek pir kevin e. Li pir cemaeta dihat gotin bi navê Hesen Xaş Hesen. Dibê çi hebû çi tine bû gelî guhdara xêrî cendirmeh û tehsîldara çêr çêrok memkê gêr. Ew tu jî herê vekû li dinyê. Wê çêroknê te xweş belav be. Bila miletê me Kurd hinda neke û pê zanibe li dinyê. Nê gulê dibê li bajarekî hebû Sûsanî. Wê Sûsaniya bi min bi kê re dibîn Sûsanî? Sûsanî wayê xudanê êş, wayê li ser êş dişuxilê xelk. Xelkê berê ervanê xwe dibirin aşa ê wayê li ser genim ra dikir, goşt dikir îçî kevira û dêran û der dikir hewa vê re dibîn Sûsanî. Vê Sûsaniya Xwedê li dinê dabûyê kurikî wî hebû. Pir li ber dilê wî nazli bû. Navê xwe Hesen bû. Hefkî jê hez dikir digot Hesen û xweş Hesen. Di rû bi rûyê Xwedê jê re çêdikir, pehbûk jê re çêdikirin. Dida kurê xwe, qîmeta kurê xwe pir zanî li dinê. Lê dibê bi şora nêzîk bi wexta dema dûr e. Vê Hesena mezin dibê emrê xwe dibê 15, 16, 17. Vê Hesena bejna xwe tiji dibê. Destê xwe zendî piyê xwe derê xwe qilafetek ji vê Hesenî derdikevê lê binire çavê me re tiji dikê. Ê de were vê Hesena çarmîş gi çuwalî genim dikê hiltînê bi dest dikê hiltînê li ser kevirî hêrdanê dêlê ser destê. Ê de wê çaxê vê dengkirina daxa gi vê Hesen vê vê kara vê şexsa vê elwana dayê kar pêşa dibe. Hekal her derê di pê çavê yên de kurkê xwe teng e, tela e teng e, pir jê hez dike. Hew pîrê xwe. De were li vê bajarî sal bi salî Xwedê meydanek çêdibe, çi qasa bokey bajêr hene lê kom dibin. Li derê bi qutê derin hevde gî hevde gêr dikin ê gêr dikê se padşa hediya kî. Sal bi sal bûye ed erf û edetik wê bajarî sal bi sal êkê wê meydanê çêkin û bûka girkê lê kom. Ê de were wê Hesena salekê bavê xwe re dibê xwe xweş e dibê ez kê ji ilmê herim vê meydanê. Ka li ber dikevê dibê Hesenê min wer mere, kurê min. Ti hîn gênc i, bi navê Xwedê tirsa min ji vê tirsê destê te bişkin, derbikin. Ez kal mêrik im, wele vê aşê me li bi derê biskinê. Wan bike başê ku de herin li dinê. Erê erê kezeb şîrîn e, pir şîrîn e. Destê xwe tê nar gi kurê xwe herê. Diraskek vê kevê se çiqas e pê çetin. Lê gulê Hesen ba xwe dikê derê. Lê Hesen zendî piya vê qilafeta vê sînga vê ûmiznî yên di gi tiji bîne. Hesen bi xwe înan e. Gava derê vê meydanê koka kom dibin, yek li pê yek padşah tê rûy dinê, wezîr in gê rûy dinin û boka berdin hevdi. Hesen jî di nav wan de ye. De ê tê pîşa Hesen, Hesen li erdê dixînî. Ê tê pîşa Hesen qet tê bê sayikê firrik avê ye. Hesen bi destekî çamîş yekî dike çiqasa bokakî mekin bê, çamîşê dike û li erdê dixînî. Awa dibê Hesen. Kesî nêlê pîşa xwe bi giya kanî. Wê çaxê de wê çaxê perê wê çaxê derdixînê mesen zêrik bi mecdîkê gi çiyê ser didin Hesen. Hesen diftirê tê bavik pê şa dibê lê lê Hesen her derê di nefsa xwe de nefsa xwe bilind dibê. Di sal derbas dibin, Hesen sal bi sal bûkê tewr yekê di vê bajarî de derdikeve. Navê Hesen li dinyê bela dibe. Ê de were çû bajar, bajarê Hesen, navê Hesen bela dibe, bajaran din hene, bûken din li derê hene navê wan jî bela dibe. Li bajarkî derdikeve bûka kes pê nikane. Navê xwe dibînê cem Hesen li derê. Di wê çaxê Hesen di cem bavê dê ba bû. Dikê îzna min bidê ez kê herim bajarê filan derê. Divê bo kak li derê heye kes nikanê pişta wê bigînê erdê. Ez kê herim xwe li wê bokî jî sinemîşkim. Ya ê min dînê erdê ya ez ê wî dînim erdê bila navê min hîn derkevê. Kal dibê Hesenê min yarim wer mere. Yara wê bajara dûr e. Em însan fuqara ne, em ê sîsayî ne, em ê li ser vê aşkê xwe ne, em ê parî nanî xwe dixwin. Te ji xwe vê yekê xêr e. Hesen bi sêre dikeve dibê li meskê. Hesen derdikeve û derê dewere bokê wê bajarî jî Navê Hesen bîstiye, hew jî wekî Hesen di wê rojê de derdikeve tê, hewkê jî were bajarê Hesenê ke xal Hesen Senemîşk. Di Hesen bi rê badarê dibê wextanê dûr rû de meselen qunaqê rûkê ye, du rûa ye, sê rûa ye, çar rûa ye, bê vira dibe derê. Hesen derê digînê derekê ser dikê kanîk avê ye, da dikeve ser kaniyê, dest çavê xwe dişû. Der çiqina xwe yê gi nanê xwe yê çîl pişa xwe derdixînê dixê çîçkê sikiniyê bala xwe dê yek di hafê re diskinê. Ew jî zîn turakî meriya. Bejin tijiyê zendê piya derê piya. De Hesen re dibê selam aleykum dibê aleykum selam dibê derbas bi dê hew jî dest çavê xwe dişû çiqina xwe derdixînê xwarî nan bi hevdi re rûyê de min dixwin. Bi hevdi re dixwin. Ji hevdi pirs dike Hesen dibê birawo tu kuda derê tu kuda tê navê te çi ye? Ew jî wê re bi Hesen re wa dibê li hevdi nas dikin ra dibê Hesen dibê wela ê min ez kê herim bajarê filan derê dibê bo kak li derê heye pir navê nîşanê gênde pir ne li dinyê kesî cara piştî vî negandî erdê ez kem xalê sinê wî. Ha dibê wê bûkê din jî dibê dibê wele min jî bîstiye ez kê herim bajarê filan derê bûka ku derê derketiye navê xwe Hesen Xwaş Hesen e. Ez kê jî herim xalê sinemîş kim. Ya hewê pişta min bi erdê gînê ya ez ê pişta wê bi erdê gînim bila navê me hîn bilind bibe. Wê çaxê hevdira dibê hew dibê ez Hesen im Xwaş Hesen im hewê din jî wê re dibê ez jî bûkê wê bajarî me. Ê dibê Qala me Xwedê hankî li eniya me qedera me hankî almişkirî em li bi derê hevdê bibînin kanî em daên ji vê sewdê û radibin têskar didin hevdê yanî her yek tişkî derdixînê didê ê din Hesen derdixînê gistîrkek xwe heye pir biha ye pêdişe dayiyê derdixînê didê ew ê didê wê bokî û. Û bûkê din jî derdixînê. Qutîkê wek qutîkî şevê wek qutî caxirê. Dibê Hesen û Heva sê mûkê dane. Mûkî reş e, mûkî spî ye, mûkî sor e. Mûyê dûvî hespan e. Dibê Hesen û vê hes vê vê qutiyê û vê mûnê tê de. Gete ket tengiyê Tê derxînê mûyê reş meselen tê derxînê tê badê. Te bad da derve da tê pîşa te bi em fermanê Xwedê te bi xwe çêrok e. Tê pîşa te hespî reş û daqim reş. Te yê sor wekir ê sor ji wê, te yê spî wekir ê spî ji wê. Tu ket dengê tê vê karî bikî, tu li ku derê bê ser tê xwe xelas kî. Gava wê dengkinê bi hevdira dikin de dost û ehbabliqê bi hevdira dîdinin û Hesen dibê tu mehankî kir ser tu her bajarê min rêka xwe temam bike her bajarê min ez jî herim bajarê te. De were Hesen dikeve rêkê tê Derê digînê bajarê wê bûkî. Bajarê wê bûkî diskinê bala xwe didê. Dikê herê ku derê kesî nas nake. Li kêlekê te dikê bîstancîkî heye. Ji xwe re bîstana dike. Derê cem merheba apo xalo dibê ehla û sehla yarim Xwedê xêra te bidê. Dibê wele ez hatim li bi derê bi tenkê me kesî min tune ye ez hatim li bi derê. Ez Şixul û kar îşkî xwe bikim li derê. Wê çaxê kal divê divê yarim were bi min re bîstên de bişixule. De çi derket ê min û te va li dinyê. Em ê ji xwe re tê de bişixulin. Yanê Hesen ke sayke min an ûrê li cem bişixule. Li wê çaxê Hesen li derê divê li cem kalê û tê de dişixulê. Bala xwe didê gilîstan çêdibê meselen gi gi kundir çandine, gi zebeş çandine, gi bacan fireng çandine, gi çi çandî bîber çandine, gi çi çandî se gi çêdibê gi daxa tê mîsim digînê. Êkê arta jê bikê ni firîkliqe ê derdikevê hîn beletî xweş e êkê derkevê kalê werê kalê sepeta û sindoqa hînê werê tijikê çi ez kê bim herim ji pêşe re ji ma xatirê paşe ji min razî bê dibinî. Hesen diha gi vê yekê dibînê pirrî çetin tê. Law biqase em tê de rehet bîne derbîne ma Tu wekî dibên parî nîn tune ye tu li paş vê tiştî tî dehîşê. Dikê hîn verê vê tiştî jî ê tirfende û ê rind di nav re bigirê herê pêçe dê ê din jî herê ji xwe re birojê. Ê ma çi ke ji te re bimîne. Gava vê dibê çetiniya Hesenê. Va da sindoqa tişta dikê derê cem pê dişe Hesen di para derê qutiya xwe derdixînê mûyê reş û hesp reş derdixînê û di nav baxçeyê kalê re derê û tê, derê û tê. Baxçe pir doxanê dike gî tiştekî bi ser hev danê. Wê çaxê derê jî taliyê jî xwe re dike derê xwe dike îçê gêle tehdek xwe ji hêl tînê dînê ser sîngê xwe û van dike oy ez mirim oy ez mirim. Kal diftilê tê bala xwe didê buxçe gib ser hev da nemaye. Derê Sedikê Hesenî dî devê gêli da tehdikê dîn ane ser dêv, ser sîng û Hesenî di dev da û dinale. Derdixînê tînê dîsa tê meselen di pê re mîsma dara tê ê çeftelîne, ê ge hilîkine, ê ge xoxine, ê ge sêvine, ge çi ye ser. Dîsa kal dîsa sindoqa tînê, mîsma xatê dîsa sindoqa tînê dîsa yekê biheriş pê dişere. Dîsa çetinîya Hesen. Wê duayê dîsa kal dibê ser Hesen vê neqê hespî sûr û daqim sor derdixînê û di nav re derê û tê. Dîsa bixçet por doxanî. Lê yekê dibînim yekê nabê li hemberê qîza pê dişe. Wext wext dilbirê dest xwe dikê tim wasir bil bilind bajar gil pêş çava tê xiyan heva daha ge dilbirê dibê bala xwe didê Hesen çi karî dikê. Bi dilbirê lê de nirê se dikê Hesen wî ba didê û xankî dikê û îşê Hesen hest siwar wek vî tene nir dimîne. Li wê çaxê Hesen qîza pêdişe. Dilê xwe dikeve Hesen li dinê. Lê bes nizanê kurê kê ye. Bes nas dike, dilbêre re dera re nas dike. De dibe bi şola dîsa nêzîke wextanê dûr e. Rojekê ve padişa rûy dinê wezîr û eskernê serekê eskera dera li dorê kom dibin paşan dibê ser civa nanî tenetê xwarin didin. Xêr e dibê qîza te canik bûye li Di mala te de gerek tu vê pê dê bi yekî dê bila herê mirazê xwe bibînê. Li herê wê çaxê padişe divê bila bi we bê. Wê çaxê keça pêşe derdikevê wek edet û erfatê wê bajarî keça pêşekê derkevê li ser qonaqê biskinê û sêva xwe bi dest daye û çiqasa ewîl û xort di bin pencera gêndir re di bin qonaqê re derbas dibin, gi dilê xwe ket kijanî sêva xwe li serê kê xist wî dikê dibîn. Bi wê çaxê keça pêşe Hesen dîye li rêka Hesen sikiniye de çiqasa Ewil û xort hene qiçkê wezîra gî xwe çeleng diştînin, gî xwe çê dikin, gî xwe der dikin, di bin re derbas dibin, hew dibê şalê qîza pêşe sêva xwe li serê mixînê, hew dibê şêva xwe qayskê sêva xwe li serê mixînê, gî ber dilê xwe av direşîne. Erê erê her kes dixwaze qîza pêşe bibe li dinyê. De were wê çaxê Hesen ned. Ma çiqasa kes di bin qonaqê re derbas dibe, qîza pêşe sêva xwe li serê yekî nake. Kal, kalê Hesen li cem dişixile, kal dibê la yarim tu jî gênc e, tu jî hîn can e, cihêl e, her tu jî derbas be. La dibê apo ez ev feqîreke me ji kima qîza pêşekê sêva xwe li serê min xîne. Dikeve ser kal dikeve ser bi zorê Hesen dişînê. Hesen derê paşiya giya diskinê. Kar yawaş yawaş dimeşe derê. Gava digînê bin qonaqê qîza pêdişe sêva xwe radike û serê Hesen. Wê çaxê padşe dibê nemeşî hev çi ye te hev xwastiyê derkiriyê qîzê pêdişe zanê. Zanê Hesen çi ye lê padşeh nizane. Çi qasa sê neqla dîsa derbas dikin dîsa ewîl û xorta derbas dikin sê neqla qîza pêşe sêva xwe serê Hesen. Wê çaxê padşeh jî xêlê dibê dibê taleme te bi vê rengî ye tankî pîs e te te bi vayî wekî min xerapûş bi vayî ew Fuqara û der teqî qiçkê wezîra berdan te hev kir heq bibe. Ra dibin didin. Didin Hesen derin çi ji Hesen ra çê dikin padişah derê dibê here wê pînka qaza û wek naxira ye dibê her Hesen têkin derê. Dewata Hesen dikin Hesen dikin bin emrê Xwedê bi qîza pêdişe ra dikevê û derê. Pînka qaza de nav qaza de nav mirîşka de. Cî xerab ya. Zavê din jî ê pêdişe jî giştik derin gî di qesr û qonaxa dane. Ê qîzê pêdişe din birine gî di dera dane. Dan xwe li kêleka pêdişe vedinin. De were wê çaxe çi qasa qîza pêşe çe dikê dibê la Hesenî wele te nas dike, daqim sûr û hespî sûre te nas dike. Dibê na tiştî wena tune yê bidinê. Dîsa divê wextanê nîzikê bi şora dûr e, rojekê ji rojan paşe dikevê ciyan nexweş dibê mir mir derê yekê bimrê. Wê çaxê çiqasa hekîm û toxter hene serê kêşe kom dibin hew her yek tiştekî jê re dibê. Rojekê yek vê re dibê. Doxtorek dibê wele padşe çê nabê ille bi henar henarî ibin sêzevan di çayê filan derê de ye gihînin werin padşe bixwe wê henarê ê çê bibê. Ê de were kî kê herê ronî bo derê gînê. Wê çaxê qiçkê wezîra û zaveyê xane û derê xane derdikevin li dûr dûr li dûr bajêr digerin ma wêrin herin di çê kevin û derê kevin wê çaxa pir bi sir in. Wê çaxê qîza pêşe dibê law Hesen rabe bavê min î derkeve ber mirinê. Rabe te her û hîn û were. Law tu wela te nas dikim dikê zetirî te kesî her û hînê werê tinê li dinê. Hesen, taliyê rêkê jê nake, divê here bi bavkê xwe re bila hespikî tişkî min de here. Vê çaxê qîza pêşe derê cem bavê divê bavo hespikî me de Hesenkê ji derkevê herê ji te re belkî îmkanibê hûnê werê. Vê çaxê derê hespikî kût yekî xerab didin Hesen divê her her wî pê dinê bila herê. Wek tişkî ser xwe dikê te. De wê çaxê Hesen tê wê espî lê dinê leq fis leq fis nav bajêr derdikeve da nav bajêr dûr dikeve û şûnda Bi kur dike wê espî girê didê û qutiya ader dixînê espî spî û daqim spî û ba didê û derê. Terê digînê ber çakî bala xwe didê çakî nas dikê. Nas dikê çay wê çayî wê henara tê de dibin. Derê û derê diskinê bala xwe didê li kêlekê jî Kalik û pîrike peznî xwe hey tiştî xwe hey li wê derê. Derê cem kalê dibê tim li cem xwe şivan bi şoxlandin nade. Wê çaxê hespê xwe tiştê xwe xera dike û derê bi kalê re wê şorê dike. Gava digînê cem kalê wê şorê dike kal dibê were. Kal û pîrikine û peznî xwe heye mîne de helikê miyane dere miyane de ji xwe re li derê li ber. De wê çaxê kal vê re dibê dibê yawre. Tikê şivanliqiyê bikê tê ha de herê ha de herê tê biyalî çê da nerê ha. De biyalî çê da herê se li wê derê dêwekî tê daye. Çunkî per newêrê di ser derê re derbas bû. Hesen dibê hê ez narim. Hesen ruha silef ruha dudiyê de digerinê digerinê digerînê pêz digerinê rojekê kêlekê de dibê û diftirînê nav çê. Diftirînê nav çê wê çaxê dêw li jor xwarinê vê dikevê. Hêy tu ins i tu cins i. Tu nizanê vi derê xoriya min e tu hatî ketî vi derê te pez berdayî vi derê wele bi te gîn me dê te parçe bikim. Hesen dibê hêy tu jî çiyê tu dakeve tu min re dibên Hesen xweş Hesen e were vi derê tu jî were vi derê jê te parçe bikim. Da dikeve û li hev didixîne. Hev didixînin heta nêvarê. Heta nêvarê nêvarê Hesen tey pezê xwe diftinê tînê cem kalê kal bala xwe didê pêz zikî pêz Li ser piştê sikiniyê law way way vê vê pezal ku derê hongî tê. Dar wa sirev dikevê dişintiyê ra didê dîsa Hesen derê dîsa ra dibin hevdi lê hevna li ser nîr û gidaxa herdik ra dibin dikevin. Dêw ban dikê dibê ax ax bila vê miyê lika kewîş bi dest biketa Hesen û dibê mihîm dîmî teyê çekira. Hesen jî dibê ax ax bila keça pêşe kulfeta min min re bigta Hesen û xaş Hesen û bê reşte re vê kasê avê sar min ê hîn dibî te çeka. Te vê çaxê gava wê tiştî dibîsê dikevê roja zisiyê kal dikevê pê. Kal dikevê pê ser dikê li ser nîro vê gotina tê kirin. Kal dibezê cem pîrê dibê pîrê ha mesele honkî honkî bûye li dinê Hesenî pêz dibê wi derê wê ji wê pezê me têr dixê zik li ser piştê diskinê. Em çi bikin dibê wê keça me heye em ê li ser nîro bibin bila keça me şûna kulfeta gende bibê bêre sera Hesen û bê kasa avê belkî me ji vê dêwî xelas kê. Û bi ser de jî em ê keça xwe pê dinîn peyak wek vayî werê li hember vê dêwî biskinê li vi derê yanî hînêkê çi bibe. Dewê çaxê dibe roja din Hesen dîsa darê caw hew dêw ra dibin hevdê daxa ser nîro dikevê. Wê çaxê dîsa dêw ban dike dibê vê miyê kewîş rika bi dest biketa minî hîn dimî te çekira. Wê çaxê keça kalê derdikeve dibê bîrin Hesen wişte ra vê kasa avê ga kasa avê bi ser xwe de dikê li dêw dixînê dêw dikujê. Wê çaxê kal diftilê şa dibê kal derdikevê vê pezê xwe wê milk wê wê sertakî biya xwe. Te daha vê yekê dikê Hesen derê hena dikê dikîn tînê dikê xurcê û xatirê xwe ji kalê dixwazê. Kal çi qasa vê ra dibê La yarim Hesenê min li cem bibe ez ê bi te bim qît keça xwe tê li bi derê bimînê. Hesen dibê na ez nakim vê yekê berê ez zewicî me min birî keça pêşe li dinyê. Ez kê biftilim herim min li ketê xwe li bi derê. De Hesen diftirê tê tê digînê kêleka bajar mala zenê xwe dê zavê pêdişe. Qeçikê di wezîra ji xwe re dûr pê dûr. Bajêr digerin, ma wêrin here di çawa kevin û derê wêrin werin. We çavê Hesen dibê law min çi digerin law? Dibê wele em ê digerin li Henar ibin Sêzevan. Bi te re heye Hesen dibê min re heye. Dewê çaxê vê re bazar dikê çend çi qasa pere Henar didê dibin derin ji bêdişe re padşe pê çêna. Paşa çê nabê, tuxtir dîsa tê ser pêşe dibê welle vê neqlê dermanê xwe tiştikî tengê malê dinî. Dibê çi ye? Dibê ê herin hûnin werin şîrî şîr di eyarî şîr de. Îlaw şîrî şîr di eyarî şîr de kî kê hûnê werê ji pêşe re. Wey wey mala derdê vê tuxtirî xerab e her cûr no dike. Serî me re dibe ber mirinê ber kuştinê derdî giran bi vî kevê bes. Wax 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 li min û wê dixtirlîqê ye. Lê gulê de vê çaxê zemana ye. Vê dixtirna vê tonî tişt zanîn li dinyê. De vê çaxê dîsa qiçkê wezîr û dera derkevin divê em ê hînin werin me çû henar hanî hat em ê herin şîrî şîr jî hînin werin. Wê çaxê dîsa keça pêşe dere dikeve cem bavê dibe û Hesenkê jî herê. Dîsa dîsa wê laqfisê didinê wê hespê xerab didinê. Hesen derdikeve derê. Derê derkeve derê, derê digînê. Ya lê bajêr dîsa dawe wê wê hespî girê didê û hespî reş û daqim reş ba didê û dikeve rêkê û derê. Derê dikeve çan esê kes newirê têkeve lê dinyê. Ve çaxê Hesen di nav re dimeşe bala xwe didê li derkê de nalînekê tê. Nalînek pir ozê dilî me re hikar dike. Ve çaxê Hesen bala xwe didê sedikê şîrik eybûn mesen ne zayîye gihanekî gende giştik lêqm û xwîn girtiye û ji ber dinalê. Wê çaxê Hesen derdixînê tîrkevanê û yawaş yawaş xwe dike nav kelemekê xwe cihê xwe mezbî dike wê tîrkevanê davê serê wê çirî gikul bûye. Bi daxa lê dikevê şêr qêrinî vê dikevê dibê ax te kê te kuştim. Te kê ez ê te bi te gînim ez ê te te parçe bikim. De were wê çaxê û wextekê bi şûn da Hesen bi dîlê hêwên zanê ji wextekê bi şûn da wê lê moxwîna jê derê şêr vedihesê. Şêr vedihesê canê xwe ser ji vanêşê. Van dikê dibê te ensê te cinsê derkeve tu çi bixwazê li diniyê ez kê bi te dim. Te ez ve hesandim ji vê îşekê. Wê çaxê Hesen derdikevê dibê ez min. Tu çi dixwazê dibê ez dixwazim şîrî şîr di eyarî şîr. Şîr istê xwe ba didê dibê zetîr rêk kê tine. Tê herê sê çêlik min ê di vê berqefa lika da wê şiketa lika da. Tê yê giya jerjêkê bigir û hûnê werê lê bes Husê yekî bi migînê se ez ê te perçe bikim. Geze be. Wê çaxê Hesen dikeve rêkê derê dikeve berqevê Hesen wiste ye. Wê sê çêliknê ji hêra jerjê dikê digir û tînê Hesen didê şêr şêr jê ra şîr tiji dikê. Yekî ji wayê kul tije dike, wayê lê û xwîn tevê jê tije dike. Û di diya jî ê sax tesê tije dike. Tije dike wê eyana diçe dike hekî bê û diftilê tê. Diftilê tê dîsa tê dihînê dûrî bajêr ser dike dîsa zavê pêdişe û qiçike di wezîra ji xwe re û dere digirin sereke esker ji xwe re digirin çi digerin çi nagerin dibê wele em ê şîrî şîr eyarê şîrê de digerin bi te re heye. Hesen dibê erê min re heye. Ê dibê kanî bi me de tikê bi çi qasî bifroşê der bike em ê ji te bikirin dibê na welle vê neqlê ez nikarim bifroşim. Ê min bi şerta ye. Dibê şertê we te çi ye? Dibê her ez ê wedim bes ez ê we her yekî paşa ez ê daxmakê li dor paşiyê wexînim. Daxmakê kel qalçê xînim. Wê çaxê hewna çavê xwe diftinin derdikin na dibê ma kîkê me bibînê. Bila doxmê lêxînê ne dibin kinca doyê li me ye ma kîkê me bibînê. A doxmê bila em pero jî me De wê çaxê Hesen derdixînê wayê lê mûxwîn derdixînê didê didê û. Hersê zavê pêşe dama li qulê dixînê. Dama li qalçê dixînê, li paşê dixînê û diftilê tê. Dewê çaxê hevla tînin cem pêşe didinê dibê meyî şîrê şîr ji eyarê şîr deşte re hanî û hate li dinyê. Wê çaxê Hesen digînê wî çe pînikê cem kulfeta xwe dibê hinê hinê vê kos ji vê vê şîrî ji tişik yek kos kevê bi her ji pêşe re. Paşa wê sile vedixê hemû ê lêm û xwînê tevê heye. Dibê tamê xwe çîçkê ne rind e. Dagê ê Hesen qîza xwe dibê jê re vedixê dibê ox dibê heva çi kêfî me re tînê dibê heva dixurî ye. Dibê qîza min kasek din ji min re hûnê were yek din jê re tînê. Didê, didê pêşe padşe pê vedihesê, padşe arta radibe li ser kursiya xwe rû dinê, de were Hesen derê û dêse li jê cem kevirê îşîkê rû dinê. Lê qiçkinê zavenê xwe din û qiçkê di wezîra dera ji gê dehan kêleka pêşe rû dinin. Qiçkê wezîra li derê xwe giv vedinin, zavê xwe hersê ka li derê vedinin, qiçkê wezîran e. Dibê erê, erê te dî apo, me ji Te çi xwest me ji te re anî û hardinê. Me henar jî ji te re anî henar bi sêzevan jî anî hat. Me ji te re şîrî şîr di eyarî şîr de jî anî hat. Wê çaxê Hesen dibê erê erê lê daxmê dûr kwînê jî me re zanibê ku derê ye se wê çaxê ez zanibê çû hatî. Niha wê şûrê dikê Paşa hewna dibê kê bê dengkirina kir, kê bê şûra kir hankî kir. Hesen dibê mo kir wan. Bi çe? Ê dibê ma wê şîra ê hanî hatiye ez im. Û ê dayî wana jî ez im. Ço te dayê? Dibê ele daxmê ber dor qulê wana sekele. Bi qalçê wan seke we çaxê paşa emir dikê dibê kayekê sekim se dikê serrast her yekî damakê lê xistiye. Dibê hevna ne ê te xwe pê venê li dinyê ê çûyê şîr şîrê şîr jî anî hatiye ez im û ê haniyê roman henar henar bin sêzevan jî anî hatiye firotî vana jî ez im. We çaxê paşe Nas dike kî mêr e û kî kanê sîngî xwe bikutê di wextê mêranliqiyê de li dinyê. Wê çaxê padşe Hesen derdixînê qesr û qonaqa jê re digirê û ji wî û qîzê re û Hesen li cem xwe dêlê. Lê Hesen namînê, divê apo tê îzna min bidê. Ez kê herim cem bavkê xwe Sûsanî. Wî ê ez tîmar kirime, îzan û merîfet û telîmat dayî min li dinyê. Hew serikê ez hur û giştime vê qonaxê. Heva dawiya çêroka me ye û hemî bîne di xêr û xweşiyê de heta çêroka me din tê.